Carna roj baş ji we re. Înşallah hûn hemû baş bin, em jî baş in. Û ez ê îro sosa ji bo taştê çê dikim. Ez ê ji we re bêjim bê çawa çê dibe. Hevalno sê kîlo becanê sor. Becanê sor jî di şiklê we me anîne. Ev ê Bursa ne wilo grover noke hêka ne. Ev jî xwedê nizanim ê kudê ne ema ev bacan nexweş in. Bacanê çiqa baş bin ji bo sosê heval nexweş in. Yanî ê wisa heyela nayêne xwarin. Divê xweş bin hinkî wilo tirşbûnî bi wa re hebe. Halo ber qetê mezin bi ji ber ku ez ê kelênim. Hevalo. Min çêkiriye ev her du min ji bo ku ez li ber we çêbikim. Sê kîlo bacanê sor, kîlokek ji ve îsotê sor, kîlokek ew jî min hûr kirine niha di nav de ne. Hevalo ez ê niha vedeyme ser agirê xwe. Ez ê va kelên. Wê kelin hevalno weke nîv saetê ez ê her serê kêlîkekî levxim. Ez qelpaxa wê jî naxime devê wê de. Weke nîv saetê wexta kelê nû li hevdû berda peyra em ê dineqile. Nîv saet çêbû. Ez ê halo kelê ne. Ez ê niha bi blenderê li nav xim. Belê hevalno yanî me lê xist heta ku xweşik heliha. Ez ê niha hevalno ev îsotê dirêj ew îsotê dirêj in hineke tûj jî min xistine nav de. Te got hiş tûj bike. Heval nû ji ve îsotan e. Ev îsotê dirêj in. 200 gram ji ve îsota ew jî me li rebot kirin. Di serî sîr in. Di serî sîr. Min rebot kirin min heta karîbû yanî min hûr kir. Ez ê wan jî niha avêjime nav. Heval wilo hinek çend ta bexdûnis e jî. Wê halo kelin hevalno. Yanî hemin eyn nîv saetî dî jî em ê hê kelêne. Hevalno qedehek sîrke ye. Yanî nîv qedeha mezin heye. Ev zeyta zeytûna ye. Hevalno gerek di kevçî xwe ye. Belkî zêde ez aciz nakim. Hevalno hinek bîbera reş e. Me bîber ne tûj jî xistiye de bere gelkî tûj nebê bêhna wê tama bîbera reş xweş dike. Hevalno hinek kekîk e. Ê ku gelkî hişk kekîkê bike dikarê bêhtir jî bixiyê. Ê ku hişkekî kê neke ji binî jî karê nexiyê de. Baharat jî li gorî xwe bê tihî ji kîjan baharatê dike dikarê wê baharatê bixiyê de. Hevalo nîv saetî dî bêhtir jî belkî bikele heta ku hinkî tî heta ku tîr bibe. Ev nîv saet çêbû ku me dîse kelan. Lê hevalo îşê wê gelkî zor e. Divê hûn hinkî guhdar bin û hûn qîma xwe jî bi lewitandinê bênin. Piştî ku kel pê tê hevalno gelkî dipijiqênê yanî dipekê gelkî. Mecbûr me min kaxet jî danêna a dîse jî lewitî dora me lê hinkî zehmetiya wê ha ji bo vê yekê di çiqa tev jî dide dîse Tavêjê. Min kêm jî kiriye gelkî, min agirê xwe jî kêm kiriye û hevalino min du kevçî ji gwîza jî, gwîz jî min hêrtibûn, min du kevçî gwîz jî avêtine nav. Ew jî ji bo qewetê, ji ber ku taştê sibeha ji bona ku ber dilê me re bigire. Û hevalino me zê zehmetiyayê bi rastî jî gelkî zehmet e jî. Me ev hûlo danî, ev jî Mûsa danî. Ev jî Mûsa danî min got ji bo ku ne pekê dora me me dîse jî lewitî û ez di vir re jî ev nîv saet e ez ha wisa tev didim. Serê kêlîkê ez tev didim. Ez dibêjim bes e hevalno. Ez ê girim. Pelavê hinkî xwe deynî ez ê danim. Xweşik tîr bûye bes e. Heya bicemidê jî wê hîn tîrtir bibe. Soseke gelkî xweşik çêdibe, hinkî zehmetiya wê heye. Bano ez ê niha dagirim şûşê xwe. Yekî di me xuya kirin. Wisa tê dagirtin dorayê jî. Taqişkê. Xweşik asêkê hevalno. Tê haloê deynî. Heya roja dî tê rakê sosa xwe û efiyet be ji me re jî û ji we re jî.